Çîroka me ya îro ji daristana şîrîn Kanguru Gogo ye. Çîroka Kanguru Gogo. Hebû tunebû, kalo hestî keritand, pîrê xanî şewitand, Gogo kanî herikand. Kanguru Gogo dest bi pêşdibistanê kiribû. Diya wî her sibeh radibû jê re taştê çêdikir. Kincên wî lê dikir, tûrikê wî yê xwarinê amade dikir, avdanka wî tije av dikir û ew bi rê dikir. Gogo bi hevalê xwe Meymûn Mîkê re diket riya dibistanê. Bi kêf û coş diçûn, bi kêf û coş vedigeriyan. Kanguru Gogo çawa diket hundir tûrikê xwe diavêt erdê, destên xwe nedişûştin, kincên xwe ji xwe vedikirin, ji xwe dikirin û danediliqandin. Dema diya wî şîv datanî alî wê nedikir, odeya xwe belawela dikir. Lîstokên xwe li derdorê dihiştin û radiket. Dê û bavê wî her şev şîret lê dikirin lê Gogo bi ya wan nedikir. Piştî ku Gogo radiket dê û bavê wî mecbûrî kincên wî dixistin dolaba wî û lîstokên wî ji derdorê didan hev. Rojekê Gogo dîsa ji dibistanê hat diya wî bi zorê çû jê re derî vekir û ket nav nivîna xwe. Lîstokên wî hîn li erdê bûn. Diya wî hundir nedabû hev û dinaliya. Ay serê min, ay singa min diêşê serma girtibû. Gogo ji diya xwe pir hez dikir. Hem xemgîn bû hem jî tirsiya û got, Dayê, rûyê te sor bûye, tu nexweş î? Çi bûye bi te? Diya wî got, Netirse kurê min, netirse, tiştekî min tune ye, ez bi bapêşê ketime. Hinekî rakevim ew ê derbas bibe. Lê mecbûr im rabim her der belawele ye û tu birçî yî. Gogo got, Na dayika min a şîrîn na, tu ne mecbûr î rabî. Îro ez ê hundir bidim hev. Şîvê jî ez û bavê xwe em ê çê bikin. Tu hinekî rakeve. Gogo diya xwe maçî kir li heyfa wê avêt ser wê. Kanguru Gogo pêşî tûrikê xwe ji erdê rakir, destên xwe şûştin, kincên xwe guherandin û daliqandin, lîstokên xwe ji derdorê dan hev û du. Di wê demê de derî lê ket, Gogo baz da ji bavê xwe re derî vekir û got, Şşş! Bavo hêdî deng neke, dayê aa kiriye. Nexweş e ha! Gogo û bavê xwe ketin pêşgehê. Bavê wî şorbe da ser tifikê, goşt û birinc çêkir, Gogo jî lîmon givaşt ser seleteyê. Sifreyeka pir xweş amade kir. Gogo bangî diya xwe kir, diya wî bi zorê hat, dema ku dît Gogo alî bavê xwe dike pir şad û bextewar bû. Xwarin jî pir eciband. Hinekî şîv xwar û dîsa çû nav nivîna xwe, Gogo alî bavê xwe sifre jî hilanî. Bi rastî Kangur û Gogo pir westiyabû, hate bîra wî ku her roj ev karana dê û bavê wî dikirin, çû cem diya xwe hêdîka ewsa wî maçî kir û di guhê wî de got, Min nizanibû ku hûn hewqas diwestin, min bibexşînin. Ez ê her gav mîna îro tûrik û kincên xwe daliqînim. Piştî ku ez bi lîstokên xwe bilîzim, ez ê wan bidim hev û wan hilînim. Dayika min a şîrîn derbazî be zû baş be. Çîroka me li vir xelas. Sê pirsên me hene lê bila pirsên me Kîvî godarî kir vê çîroka şîrîn ku bi navê Kangûr û Gogo bû bila ew ji xwe re pê derxe.